Bismillahirrahmanirrahim. Şîreteke min li we. Rêbazeke ez ê ji we re bêjim ku hûn ê alimê Rebbanî û alimê Bel'em hûn ê çawa nas bikin. Gelê Mislimanan. Kîjan ulema û sulta ye, kîjan Bel'em in û kîjan jî alimê Rebbanî ê warisê pêxemberin aleyhissalatu vesselam. Vêga Zanibin ku çiqa partiyê ku halê hazirê ku hene di dinyayê de û dewletê ku hene tev jî dewletê taxût in, partiyên taxût in. Yanî li ser erda Allah Teala heddê xwe derbas kirina ji ber ku qanûna wî qebûl nakin, şerîeta Allah Teala qebûl nakin, heqê hakimiyetê û îlehtiyê û rebîtiyê ji Allah Teala standina, heqê qanûnçêkirinê ji Allah Teala standina û dane xwe. Hemû partî jî ev in. Hema partiyeke go ji va partiya alimê li dora wa hebin, hûn zanin go ew alim Bel'em in. Yanî alimekî go navbera wî û partiyekê ji va partiya xweş bê. Tu zanime ku ew alim alimekî Bel'em e, ayetfiroş û ayetveşêr e. Alimekî ku keyfa van dewleta jê re were, tu zanime ku ew alim ayetfiroş û ayetveşêr e û Bel'em e. Lewra ji ber ku ev dewlet û partî xeyrî îslamî ne, bingeha wan li ser laîqliqê û ilmaniyê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê ye. Dema ku ev partiya kêfa xwe ji alimekî re anî, zanime ku ew alim li hesabê wê partiyê ye. Yanî ayetna, hedîsna meqes dike, sansor dike, diveşêrê, difiroşê, lomanê kêfa wê partiyê jê re tê, kêfa wê dewletê jê re tê. Eva qenalê televîzyona eynî wilo. Qenalê televîzyona wadê ku we dît, avanê layîq û demokrat. Alimek anî ser wê qenala televîzyonê, Zanime ku ew alim, alimekî Bel'em e. Lewra ku ne alimekî Bel'em bane, ney ayet firoş û ayet veşêr bana, wê qenala televîzyona layîq û demokrat ew alim netanî. Ê piştî ku tênî programê didiyê de dibê kerem ke li vê dirê rê didiyê de zanibe ku ew alim li hesabê wê partiyê, wê qezetê, wê televîzyonê xeber didê heta ku ew qenal, ew televîzyon, ew partiyê rê didiyê de. Naxwe îro halê hazir axleb van alimê medyatîk û yê ku partiya ve girêdayî ne hemû jî bel'em in ayetfiroş in. Alimê ku ne bi wa ve girêdayî bin axleb ana di heps û zîndana de ne yan jî bi tenê li ser medyayê, înternetê weşana xwe dikin. Bê zanibin.